Belê temaşevanên hêja vedigerin mijara topbarankirina bajarê Efrînê ji aliyê Topxaneya Tirkiyeyê ve. Vê carê ji aliyê siyasî ve em ê şîrove bikin. Me mêvandariya Doktor Selahedîn Hiddo çavdêrê siyasî ji bo vê mijarê li stûdyo me kiriye. Doktor dema te baş bê û tu bi xêr hatî. Dem baş, bi xêr bê. Silav bo Efrîna ronak û rengîn, silav bo Kobanê, silav bo Qamişloka Evînê. Belê doktor bibûre. Çima Tirkiye Efrînê armanc dike? Baweriyê min ev di urfê siyasî de bi erebî jê re dibêjin ze'renê siyasî ye. Bi kurdî dibên siyaseteke qûbqo yan felêta weko xelkê we dibêje felêta siyasetek felêta. Yanê yê bera kesêt beraday. Tirkiye murahene dikir li ser ev kesên îslamî. Lê diyar bû li ser erdê her kesek Tirkiye de'mî wî kir, li dawiyê derketin îslamê tundrew îslamê siyasî. Belê. Ew jî kesên bi heqîqet bê bê pêşerojê ne, bê musteqbel in. Yanî li ser erdê ki teamula wan li gel xelkê. Yanî mîsalan wextê ku deverine hatine azadkirin li deredorê Efrînê deverek heye jê re dibên benzînxana Wêsî li Fêsal. Ew li ser wê li ser camiyê wê nifsandibûn ku her kesekî alîkariyê xwarinê bidê Efrîniya tawanbar e. Malê wî, canê wî helal e bo kuştinê. Yanî evana yê ku em nav lê dinin Artêşa Azad. Hîjar ev Artêşa Azad ku li wê deverê eger vê axaftinê dinivsînin ew kesê tundrew wekû DAIŞ wekû Cebhet Nusre çawa ne? Bi heqîqe Tirkiye di destpêka de di şerê Sûriyê de xeletêka gewre kir ku ewa bo bercewendiyê xwe û vegerandina xîlafeta Osmanî ew dikir, ji ber wê di riya vana ew kir. Lê berî ku ez têkevim mijarê fere, min hez dikim ku sersaxî ji malbatê şehîda re birader Seydo Serrac biraderê me bû, kurê wî şehîd bû Mihemed ji gundî Abrazê û keçkek bi navê Cêlan nebû 17 salî yê ji gundê Şêxûrzê. Min sersaxî bo wan dixwazim û silametî bo birîndara dixwazim. Ji malbatê wan re dixwazin. Doktor, di nerîna te de wê Efrîn bibe Kobanêya di duwan? Bi hêvîdariya min ji alemê azad, ev cîhana azad ku ev dewletê demokrat di alemê de yê ku ev rû nexşa nû çêkirina Sykes-Picot nû rê dikin, bawer dikim ew destûr nadin ku tiştekî wisa bibe. Min berî vê ji tesrîhê xwe de gotî. Tirkiye ji ber ku îflaseke siyasî kir, ji ber wê mumkîn e ev ze'renê, ev siyaseteke qûbqa berdewam ke şixulê du kîlometr, 10 kîlometr. Yanî zêdetirî wê niye. Ji ber wê min ban dikim, bangînek min bo xelkê me Efrînê heye. Bila hîç ewa xwe têk nedin, aramiya xwe têk nedin. Li hêlê civakî de zor li ser hev dibin. Alemê azad ev ro rê nade û xaseten jî ku em bibînin ev ro cenabê serokî li mu'temera Emn el Alemî bû. Me xwestî nexwestî îro pela Kurd, fayla Kurd bi dest cenabê serokî de ye. Cenabê serokî ji wê kesê zor naaxifê lê fiil zor dike. Bawer nakim ku têkçûnek wekû ku li Kobaniyê hatiye kirdin. Lê pêwîst e me ra hesabê di xwe bike. Kesê di baqil pêwîst e hesabê di xwe bike. Belê pirs ev e, çawa Kurd wê hesabê xwe bikin ji ber nebe Kobanê ya di duwan? Min wekû pêşneyarek evro rê kir. Ez dibînim di awartekê wisa de pêwîstiyê Kurdên Efrînê bi siyaseta Gandî heye. Gandî siyaseteka nîgetîv bo encamên posetîv dida meşandin. Yekem, ku tu ev pêlan îmtîsas ke yanê li gel wan nekeve pêlanê wan. Ew dixwazin ku xelkê Efrînê jî yek qurşîna bavên, yek kevra bavên ku artêşa Tirkiyê bo xwe bike sedem têkeve hundirîn. Min dibêjim ev gundê di Efrînê ku li ser sinor. Min hêvîdar im hemî gund ala spî li ser xaniya xwe rêx. Bila ku alem bibîne. Eva yekem. Duyem, ew rûçkê. silametiyê pêwîst e ku Kurdê di Rojava û xaseten Efrînê ber ve alemê baş diyar kin. Bila baş zelal bê. Yanê çawa baş zelal bê? Kesê li Ewropa, ev kesê di Facebook, ew kesê di siyasetmedar, kesê di azadkar, ewana pêwîst e çalakiyê xwe berdewam kin. Yekem, sûret, wîne, çi birîndar, halê di wan bi şêwayekî xweşik û zelal derkevê bo alemê azad bibînê. Bûre doktor mebesta te tişta ku li Efrînê çê wê çê bibê ku pêşbînî heye çê bibê ew wê metirsiyê bigihênin cîhanê Kurd. Ew bi xwe xwişkê min hez dikim ku tu ew nekê ji ber ku 3-4 xal in min hez dikim ku rûçik bidime wan. Belê ma yanî ev nuqte ev xal pêwîst in ku bizanibin wekû pêşneyar. Yê din Deverê ku hate topebarankirin, pêwîst e li hêlê jivakî de, hêlê siyasî berde, xelkê Efrînê di hêlê jivakî de xelkekî zor li hev e. Pêwîst e ku rê vekin, disiplînekê, tenzîmekê, rêxirawekê bikin ku çawa bigihînin ew dever û kesê birîndar çawa bigihînine nexweşxana. Yanê zanibin rêka vekin. Kesê li derva. Çalakiya xwe li beramberê deverê ku dengê me re dibîsê. Ku derê dengê te dibîsin? Mektebê Umme Muttehîde pêwîst e li pîşê wan bin. Konsolî û sefaretê dewletê gewre wekû Emrîka, wekû Îsraîl, wekû Elmanya, wekû Îngiltere pêwîst e çalakîn silmî bila rûçkekî hedarî, aşêtîniye bidine xelkê ku bi vê şo. Yê çarem û ev jî muhim e ku kesê siyasetmedar. Ew ê Lijneya Elaqatê di Xaricî pêwîst e elaqeta ana wekû îstînfarekê bo xwe bikin, elaqeta şerh kin li perlemanê dewletê derva, li mektebê di hizbî, li deverê ku kombînê siyasî li komelê di siyasî de ew bikin. Yê muhimtirîn her tiştî ku rûçkê aşitîniye bidine xelkê ti jarî nedine sedem ku Tirk bercewendîkê xwe ji vê bike. Yê muhimtirîn ji vê tiştî evo dewrê hundir e, dewrê Efrînîyo ye. Efrînî rewşenbîrê xwe zor in. Lê bi heqîqet evro min temaşe dikir li ser înternetê ew muqesir in, kem kemxem in yanî. Bi rastî kemxem in, hew sê çar wîne derketine li deverê top topbaran bûne. Du dever baş du dever topbaran bûne şehîd lê ketine yek deverê jorê Sîna El Eşrefiyê yek jî li ser riya Tirinde yek jî li nav Zeytûna ketî. Baş e bes ew sê sûret in ku enternet giş belav dike. Kanîn ew rewşenbîrên Efrînê yê ku dibêjin kesê di rewşenbîr derketî yê ku li hundir hene bû bi ewê xwe ranabin. Min li vir silav dişînim bo xelkê Amûdê bi heqîqet yanî. Xelkê Amûdê wextê dev kêşa diqewimî deh wîne ji deh alî dihatine kişandin. Bo zelal bê. Pêwîst e tu gav bi gav li gel birîndara bê, li gel deverê ku xirabî bê. Ne ku îtîmad kin li ser ew, ez hêvîdar im ji xelkê me Efrînê ku bi kemxemî li vê meselê temaşe nekin. Dimîne yek ew, yek xalekê girîng, xalê ku biraderê di gewre çi bikin, wek ku Herêma Kurdistanê çi bike, wek ku deverê kurdî din çi bikin. Ewana bi heqîqet ez dibînim cenabê serokî û siyaseta dewleta hikûmeta Herêma Kurdistanê bi erkê xwe rabûye lê eynen hindî di vê qeyranî de hindî zextê li ser wan heye. Lê pêwîst bû berî vê wekû federaliyetek îqtîsadî bihata îlankirin, wekû riyek mabînê Bakur, mabînê Rojava û Başûr bihata vekirin bi têklînik ku rûkî wek evro, yanê min hêvî me jenabê serok, Kurdistan jî giş hêvî ye jenabê serok. Berî ku ez werim min nivîsand ku kî pêşneyarin xwe hene. Biraderekî pêşmerge, raîdekî pêşmerge zor silavê min jê re hene kek Seîd. Gotî em hez dikin ku bangînekê li gel dewletê derva, gel kesê du yanê qerar, biryar bi dest wan de. Ne ku Efrîn jî bibe Kobanê ta ku em têkevin. Ne ku Qamişlê bibe Kobanê ta ku em têkevin. Min hêvîdar im ji kesê biryar bi dest de ku alîkar bin pêşmerge di Rojava têkevinê bo hesta milet Mirtah bê û aramî li devera Kurdî. Peyda bibe. Belê, bibûre Doktor dema me jî nema. Doktor Selaheddîn Hedo, çavdêrê siyasî îro ti mêvanê me yê stûdyo bû. Gelek spas ji bo amadebûna te.